Mihemedê Hecî Izedîn, Izedînê Temo ji gundê Şerefiyê. Silav û rêz ji temaşevana re, ji gudara re, ê li me gudarî dike, ev gundê Şerefiyê yê. Gundê Şerefiyê kengî hatiye avakirin ji tarîxa 1933 ya de. Alê gundê Şerefiyê kî ne? Xaltê Temo, Izedîn, Nûriyê Temo her sê birê hevdû bûn. Xaltê Temo herdû birê xwe bi xwe re anîn û hat gundê Şerefiyê bi cota ava kir. Ewilî bi cot bûn, dû re bûn traktor bi ser zîraetê alem dieyîşîn. Piştî zîraetê jî heywan ji xwe re anîn. Heywanê wan jî hebûn, ser heywana jî dieyîşîn û heta îro jî heywan hene û îro zîraet heyî. Zîraeta gundê Şerefiyê gundek ji gundê Kîkanê tavê Dirbêsiyê yê rojhilat roj başûr Başûr û Rojavayê Dirbêsiyê 27 kîlometre. Malê li Şerefiyê malî îro sakirin 43 mal in. Jê 17 mal hacirî ne ji bo meîşeta xwe bi çola ketine, li Ewropa derketine, ji bo zirûfê elemê zirûfekî hekî sab bi ser xelkê de hatiye, elem li îşeta xwe digerin, li xweşiyê digerin, rehetiyê digerin. Gundê Şerefiyê li dora wî, li dora gundê Şerefiyê gundê Sinceqê heye, rojhilatê gundê Pşêriyê heye, keve rojhilat bakur. Gundê Sefer heye, gundê Sefer dikeve bakur, bakurê Şerefiyê. Adim gundê Şêx Fatimê heye, dikeve rojava. Gundê Himêdiyê heye, hindê gundê Himêdiyê dikeve başûra gundê Şerefiyê. Gundê Şerefiyê gundekî kevn e. Alê gundê Şerefiyê muteayîş in, muteaxî ne. Li ber hevdû diradibin bi kêfê, bi huznê. Yani huzna tev da yek e, kêfa tev da yek e. Em giş li hevdû vedihewin, em rûdinên. Em pê wextê xwe pê derbas dikin. Şerefiyê gundekî li ilm gudarî dikin, dixwînin, xwenedanê. Xerîjê camia li cem me hene, li gor mistewa mamosta heye, medresa gund vekiriye, şagirtê wan hene, tulabê wan derin medresê, îhtîmamê bi xwendinê dikin û li kêleka xwendinê karê xwe jî dikin û li îşeta xwe jî mixate ne û her karî tiştêk ji wan tê xwestin vî karê xwe gişî dikin.